Sererayê wê çendê ku li yazdehê vê mehê dergehên mizgeftan Herêma Kurdistanê bi rengekê fermî hatine vekirin, lê bi biryara Ewqafa Parêzgeha Duhokê rê nehate dan şevên Leyletul Qedir dergehên mizgeftên Duhokê vekirî bimînin. Ev e jî demekî de ye ku niha hîç tûşbûyekê vayirusê koronayê li Duhokê nemaye û hevwelatî jî rênmayên saxlemiyê bi rêjeka mezin cih tînin. Nivêşker û hejêkerên mizgeftan jî vê biryara ewqafê bi şaşî dibînin û dixwazin deh şevên du mayê ji meha Remezana pîroz dergehên mizgeftan vekirî bimînin. Xwedê em gelek hez kein dergehêt mizgefta bêne vekirin bo şeva Leyletul Qeder xas e salê xirê em ê hêviya rojeka hosa ya pîroz û şeva Leyletul Qeder şeveka xas e. Eynî ne wekî çi şevê dîn e. Em ricayê ricayê dikein ji ewqafê û em ricayê ricayê dikein ku muhafazat hemî derfetê bidene me tê geştî û dergehê bes bila şevê Leyletul Qedir jî vekin. Weke êdî jî ne vekin bila vekin. Bilakis dergehê vekirî bin çêtir şemî ne heya be. Çi silbiyet tê de nîne hemî îcabiyat in. Mefrûz e ba deh roja de dereca me nêne girtin. Heta spêdê vekirî bin. Bo îbadetî û taetî ev furse ye bo însanî ku ew taetê diket ba neh deh roja de. Man ev tiştê bi serê baş xelkî têt sera çi serê xelkî têt. Netîca înhirafê ji dînî dikin. An dînî tabine pişt xwe. Te zanî ev furse ye yani ev ev koronaya ev nimet e bo bisurmana. Bisurman xwe bizivirine ve tecdîda diyaneta xwe bikene ve û îstîmrarê ser diyaneta xwe bikin û îstîqamê bikin di heyata de. Me seredana ewqaf û qeza Duhokê kir lê amade nebûn çi ronkirina li dor vî babetî bidin. Serokê Yeketiya Zanayên Ayînê Îslamê jî dibêjît, Bi egerê peydabûna çend haletên yên vayrûsî li Herêma Kurdistanê û Iraqê, metirsî dirust bûye û ev biryare hatiye dan. Lê di heman dem jî de dixwazît, Dergehên mizgeftan divekirî bin ji ber ku hevwelatî pêgîrî rênmane û sîk û bazar jî divekirî ne. Eva şivêdî çêbû ku şeva Leyletilqedr biryar ew bû ew jî rastî bêne vekirin wekî çawa li Hewlêrê û Silêmaniyê. Lê piştî ew haletê koronayê vê li Iraqê derketîn û li Silêmaniyê jî piçekê dirakê û dudiliyê xiste navbeyna jora operasyonê de û ya Wezareta Ewqafê da ku neçar bin piçekê bitirsin û bêjine hindek mizgefta ku derokî nevekin bo şevê Leyletil Qedir. Û daxwaza me ew e jî bi rastî yanî xelk rên ma cêbecê ket û mizgeftên me jî divekirî bin. Çiku em dibînin rastî qerebalixeke mezin ya li Sîkê heye û hemî cihê divekirî ne. Ev rêke vekirina mizgefta jî bi rastî ya pêtivî ye çike ciheke dê xelk tê de îbadetî ke deh rojê dûmahiyê ne geleke bi xêr in. Bi dirêjahiya 11 mehan misilman çaverê hatina meha Remezana pîroz dikin, bi taybetî jî deh rojên du mayê ji vê mehê ku şevek tê de bi hezar heyvan e. Lewma jî misilman dixwazin dergehên mizgeftan vekirî bin da ku ji xêr û bereketa vê mehê bêbehir nebin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.